Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li Silopya pîşbeyê çiyayê Bêxê binya çiyê Cudiyê Mirad e em gundê Kulya ne. Gelo gundê Kulya jiyana we ser çi ye û nêrînên we em ê ji hev re bisînîn û kerem kîn em hev re herin kolanên gundê Kulya em hev re pirs bikîn temaşe bikîn bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja û delal bi. Bira navê te bi xêr dixwe bidî naskirin. Navê min Aydîn e ji gundê Kûlê me kurê Hecî Talê Mûsayê Şeref im. Birayê Aydin tu çawa yî tu baş î şila? Walla elhemd şikrê Xwedê em boş be em boş in şikrê Xwedê. Gundê Kûlya dema we dibêje Piş hewe çiyê cûdiyê mirad e, lê em kes tê de miradê xwe jî nevîne. Pîşberê me jî zaxoka Bahdîna çiyayê bîxêr e. Gelo gundê Kulya jiyana we ser çi ye? Xwedê biroxrim jiyana ne gundê Kulya îro me miletê Silûpya hemî, miletê Cizîrê, Şirnexê bêrga hemî. Hindî fabrîqê me nînet, hindî gelecega me nîne, hindî îşê me nîne. Hemiye bi rêya he qopiya Iraq e. Çi tişt nînet. Anî esnaf bêjî çi bêjî hemî ser vê rêka hew vê gurmkê. Ew gurmka Brahîm Xelîl û xwe bir xwe. Bes gumrîk e zaten em wê dizanîn. Xwedê jiyana me hemiya gumrîk e. Çi tişt nîne. Wê dî çandin mandin hûn nakîn. Xwedê çandin min hin camê misilman erdê û hey dikin. Ne bi ji xwe nakî min hemî kes erd nîne tin. Hemû ev e. Pekî dema tu diçî Zaxo, Erbîlê, Dihukê, Hevlêrê, Kerkûkê Hûn çend roja dimînî wî milê? Astengiyên wî milê hene, nînin? Rê rû bor çawa nin? Jiyana gumiriyê, jiyana şifêriyê çawa ne? Xwedê asteng birê min heme asteng hindê minteqa kurda xweş e rehet e emîn e heskê saet sêy şevê bi çarî şevê here were elhemdullah asteng nînitin xweşî ye yanî tirs nînitin heskê li ser kî çiyayê li kî dûrê li kî gerê ew te xirab te pol te derê xwe re vekî tirs nînitin xweş e hindê minteqa kurda lê minteqa ereba îcar em wê venoçin. Sira min li Kerkûkê min Silwa em nos minteqa Ereb em minteqa Kurdan e. Wekî der hemû xweşî ye. Yanî hûn çend roja dimînin pekî hûn? Xwedê çend roja em dimînin ez bi te bêjim cana sê roja cana çar roja cana heft roja cana heşt roja cana du roja em çino tên ser gurmkê gurmê xweş bi şura em zîko tên xweş neşi xwe em were dimînin. Sîstem biçime sere em ê cihê xwe de sekinin. Te sîstem hat gurmê te şixulê tiliya xwe dayê 4 saet em derbas bîn. Elhamdulillah. Hûn Tirkiye hûn vê de kî bajarê bar dikî diçin? Xwedê ji vê de heta Mêrsînê Îstanbul kî dê be her keskê serbestî kî ve biçit. Her gorey xwe û ereba xwe û hewla hesê tê Silopê û borkî hesê tê Îstanbul borkî. Kes nabêje tu ji kî ve tê tu kî ve çî. Çi şikayetê me çi camiro nîne. Herê Xwedê. Ê de bila tu her hebî. Xwedê silametiyê bide hewe. Em gelek keyfxweş bî birayê Aydin me tu nas kirî. Ji xwe em hatî gundê Kulya de ewilê me tu dîtî. Hemû me silam kir te me em xwe ji nivî birayê he röportajê wê bisînin gotinê wê bisînin em ê nêbigarin biçin nêva gunda. Mala hewaya û gundê hew kengê bên ser çavo bên. Sax bî spasê te dike. Derê me bo misafira her demî vekiriye. Tu her hebî bimînî xêrê xweşî. Ser çavê birê xwe. Xêr û silamet ser çav. Tu çanê tu başî daye. Wê wala hema însax be hin ser serê odê ote hin ser çovê odê ote. Xwedê horî kariya hewa bike Xwedê muhafiza hewa bike Xwedê dest hewa vebîne înşallah. Navê te bi xêr tu xwe. Navê min Hezniye. Dayika Heznî tu baş î şila me tu. Hewa sax be hin ser serê xweletê otin hin ser çovê me otin Xwedê horî kariya hewa bike. Sax bî daye. Tu çi dikî vê de hulî tu digere em hatin gundê Kulya me nê te hulî va. Em pê çêle çêle komale. Her Xwedê ode. Ev wey deblo wey milki sên tu bimole. Xwedê ode em pêz blî zewalan malin û yode gorî em çi bikin vêca. Zehmet e ji xwe kirina. Xwedê xwe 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 kirina çêlek xwe zehmet e ya miznî ji welê û ê ka hîn baş in ez gorî. Wallahî tu sax bî elhamdulillah. Dayê hatî tu ser çavê yodê hatî Xwedê harî kariya hewa bike. Xwedê mihafiza hewa bike. Xwedê heweş melan mezin hefe bike. Xwedê be zehmetê hewe bixe. Tu sax bî dayika min tu her hebî. Tu ve çi xwe sevî gundê de ve çend sal e tu gundê Kulya de? Xwedê hema zemanê bab û babkalkê xwe de ez tê de me. Hema her dem tu vê de. Erê wala her ez tê de me. Bab û babkalkê min tê de rabîne. Pekî berê mesela hî tu ciwan vî gundê de jiyan hewe Ser çi bî, hewe çi jiyan dikiro, hewe çi diçanda, çi. Îşya, em çand eştê me genim îşî destik vedan. Ya dê me dikuta, me tîna ev û zarokê xwe. Îdara zarokê xwe dikir. Xwedê ya dê ev bî, em çûn maziya, Xwedê me mazî dikirin, me tîna. Hûn çi kû dê maziya? Em çûn çolê. Dar û bera. Ji xwe cudî jî nîzînge ji xwe zatê. Erê Xweda. Çiyayê Metîna jî pîşberê helê ew dikeve başûr de yanî nêbenga hewa û çiyayê Metîna de ava hîzil e. Erê wela xaletê. Erê Xweda em çûn meydana zarokê xwe dikirin. Xweda em çûn madiya, em çûn kezana, em çûn dara. Xwezga waran jî. Erê wela xwezga hingê ne xwezga îro. Erê wela. Ew qas zehmet. Mîna bî hingê. Ew qas zehmet hebî lê Huzîr hebî. Erê wela huzîr hebî Xwedê em û gundê xwe pêk bîn û em lêk bîn û Xwedê nêvenga me de were xweş bî ew bî. Xwedê me çar sal û pênc sal e Xwedê nêvenga me we de nexweş e. Ku xem nokî îşila xweştir bibe îşila Xwedê silametiyê bide dayê ku heznî. Memleketê me ji me standin û koliya bêst biniya. Bîn ê ku ji me standin. Ne ne xem nokî dayê Dinya mezin e, dinya têra me hemî çikat ki dayê ku heznî. Dewlet sere hewe. Dewlet sere hewe me got me Eşkê kê lê bêjo me nezanî. Tu her hebî dayika min. Wê tu zarokên te çi karê dikê dayika min? Zarokê min şivîlî xelk e. Erê Xwedê. Êde bila Xwedê quwetê bide, Xwedê selametiyê bide. Min wextê te jî hûn li san qusê nerine dayika heznî, tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te. İnşallah te ser serê min biçî, te ser çavê min bidî. Xwedê xweşiyê bide we, Xwedê dest hewe vebîne, Xwedê horîkariya hewe bike doyê, Xwedê muhafiza hewe. Tu gelê sax bî bimîne xêr û xweşî. Tu ser serê min û bavê min hatî. Temaşevanên hêja hêja em gundê Kolya digerên li dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe. Xwişka min navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Adîle. Xwişka Adîle te baxçê xwe de te raziyê xwe de te çi çandiye, te çi çêkiriye holî? Xwedê ev te viren, hema rolen maydanoz e. Belê bîberin. Bawer bike xwişka min heşînaya hewşa hebe Hemû hazir e, ne hewce tu biçî marketê û dikana bînî ne weye xwişka? Belê wala li ber derê malê ew her demî hazir e. Weke tu dayikê çalışkanî û tu jî hatiyî. Bi zalamê min tîne te ne em jî yardimê dine û. E baş e. Erê Xwedê. Xwedê xêr wê mezin ke. Û maşallah spehî çêbîne jî tiştê te ne weye? Belê dayî bo min te belê. Te moral nîka çandine sanki? Belê te nîka ew vica miştele belê nîka tîne. A miştele tîne nîka ne hûle dike xatik û çê dike. Xwişka Edalet tu ji vî gundê an tu ji gundê dî hatî? Wala ji vî gundî me. Ji vî dê hete. Di xêra bi de hîn ji xêra Ev zarokê te ne? Wala ev xwarziya min e ev yê min e. Xwe were vê dê. Were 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 aferîn feke qemerê de xere xelte noz bike navê te çi bî? Azad. Azad vay îşla em hemî hev re azad bibî wî navê holê xweş û dewlemend. Kev navê hel te kiriye? Xweleta me. Ay wallah em destê xweleta te moçî dike ev navê holê xweş te kirî. Ne me? Navê te çi bî? Afşîn. Afşîn û Azad. Way hûn her hebî. Tu çawan î? Tu baş î? Maşallah hinde mehdê te îro xweş e ha. Ew ser tu baş bî. Ne waya? Tê çi bîjî? Tu çi mektebê? Tu çi çendê? Bîre. Tu çi yekê nego? Belkî ez heft sal e çû mektebê ez ma ana okulê de ez ma sinif de. Heft sal e ez çû bîrê. Ez mezin bî hêdî me'lûm got newe min jî dev ji mektebê berda. Tu zîrekî dersên xwe de tu tu çalışkan î. He? Tu te ji bîr kir. Azad tu çalışkan î. Bira navê te bi xêr çi xwe bidî naskirin? Navê min Elî. Bira Elî tu çawa yî? Tu baş î şila? Elhemdulillah Xwedê şaha razî be serçavê min havile min heme gelek xêr hatin serçavayên hatin. Tu eslê xwe çi miletî tu xwe bidî naskirin? Xwedê em eslê xwe Silopî ne havile min heme belê. Pekî gunda Kulya yanî gunda tu çi karê dikî tu xwe xwe? Xwedê ez xwe xwe Demê dê min çin keraxiyê. Wî demê salê ce xwedê hine îşû mişê siwayê filan gund hebe. Xwedê ez diçim. Tu ustayê jî. Belê. Baş e îşê ustayê yanî ne tene got te maşila heye ne xwe. Belê. Belê. Bide silametiyê bide. Xweş e nexweş e ustaya siwaxê ez dijî qey gelê zehmet e wane. Xwedê zehmet e vica mecbûr ye ma mû çi bike ya xwedê gundî hatiye ew Hine îşe rojkê di du welê hinde em dî nikarin em welê rojkê di du em diçin. Daîreyê 200 metre qare bi. Çend roj re te tê bikarî siwax bikî? Xwedê ji ber ya niho me ê çêke seyê gundê Salihê me ezo Xwedê 20 roja ez çûmê. 20 roja tu daîreyê çêkî? Belê Xwedê. Xwedê başe tu sistî wey min nexwe. Em çi bikin. Ne waya? Tenê ji zehmet e. Tu tenê çêdikî? Belê. Tu kes nayînî ber destê xwe? Xwedê ez tenê bîm. Westa li vê dekê min ê socî. Dema tu aşçiya peyda nekî bankê em ez ê Cizîrê bê orî te ez ê bê ber destê te. Tu miqebîl kî? Belê waya. Tu miqebîl kî ez bê ber destê te? Belê ez miqebîl kim û bilime. Xwe baş e. Bawer bike ji xwe ez ê xwe jî ne welê tam jî fêm nake lê tê me elimê nigehîştin. Belê waya. Wêdî te çi çandiye mesela te got keraxî dikî te çi çand îsal? Xwedê îsal me şûva kî em ê ke pambî hekî Xwedê bike nasîb. Genim neçandiye? Xwedê genim me ê çandî li vica genim ji Xwedê îşê Xwedê rehme nehatîne. Be du sala bar nehatî. Bar nehatîne pilo jê neketiye. Xwedê miletê ji hemû ê avêtî hêvî Xwedê ve. Rast e. Jiyano ve de ji ser ziraatê ye. Wilo hine comê çim xwe Iraqê, jiyano ser Iraqê ye. Hemû ev e. De bira bira Elî me wextê te stand qusê nerê ne tu bibînî xêr û xweşî de xatirê te. Ser çavê min hatin, xêr û selamet hîn hatin, ji wê de heta vê de hîn ser çavê min hatin. Saxbî spasê te kî bira. De bira ser çavê min hatin, xêr û selamet. Navê te bi xêr? Navê min Berîvan e. Çiko Berîvan tu çawa yî? Tu baş î şila? Wela saxiya te ser çava, hemû hîn baş bîn bi bela bîn ser çava, te hîn xêr û silamet hatin. Xwişka Berîvan Roja min, roja te gundê Kulya de çawa dibûrin? Xwedê roja me, xwedê hema em zû bi şev û bi roj. Xwedê em fetkin heywanê xwe, em fetkin dehl û bîstanê xwe, em fetkin mala xwe û fetkin zarokê xwe û xwedê hema jiyana me welê dibûritin. Ka navê te xwe Bêrîvan e, bêje bawer im tu çi bêrî yê an tu na çi bêrî yê? Xwedê ena çi bêrî ye ez gorî. Erê. Hema sadece nav Bêrîvan. Belê. Kursîkê bû pîrika xwe bîne bû nehmê û bîne. Bazê te hene tu xwedî on dewarên te hene? Dema bizinê me heye çêlekê me heye. Belê. Şivan diçi ber on tu hûn xwe xwe. Nalo şivan diçin ber. Belê. Bila Xwedê quwetê bide vêca. Ka tu çawa yî tu baş î? Xêr û silame ser serê digo xwe ser çovê me Xuda bê bela bike xêrê Xuda wate hîn ser çovê me hatin. Navê te bi xêr dayika min. Navê min Xemê ye. Dayika Xemê Xwedê Teala xem û derdo nede te. Ez bîjî jî elbette jiyana insana de derdên mû jî çêdibe, xemên mû jî çêdibin. Hine insan ji dûr ve petkir mû dibijî qey mû gelê dilê mû rehet e, lê dilê mû dibijî xwezî vekir û birêne cê ka çi dilê mû de çiqa xem û kulên dinyayê hene ne waya? Ere wila dayê. Ere Xwedê xemên me hene ez gorî. Ere Xwedê. Tu çawa yî, tu baş î? Razî be ser serê diyê xwe, ser çavê me. Xwedê şeha razî be. Hîn xêrê Xwedê hate, hîn ser çavê me hate. Em hatî gunda tu ne li mal bî. Xwişka Bêrîvan mal bî me axaft jî tu jî ser her du çavê min tu hatî. Razî be Xwedê îşila bê bela. Kî va çûbî hûrê dayika min? Walahi em jî çûbîn mala xwe xwe. Belê. Mala xwe hate jî li vê de. Belê we li vê de ez gorî. Xwedê silametiyê bide. Malê nêzîngî hev bi xweştir e zaten. Walahi em nêzîk hev in û me hoşê keye û erê ez gorî baş e Xwedê. Silametiyê bide. Wey dê roja te çawa dibore vê de? Roja me hemû em heywanî xweyî dikin û em mala xwe de nin û em zarokê xwe xweyî dikin û îş û karek hebe em ê bo xwe dikin nebe hema em ê rîn hema ev e. Rastî rojên rojemîn îş û karê mala ne xilas dibin ne mû dizanim mû çi kir. Erê wellahî xilas nabe ez gorî erê Xwedê mal e ava ye çêlek e bizin e mana holê ye mal û malîn e. Ere Xwedê holê rîniştin nîne. Sax bî dayika me, tu bibînî xêr û xweşî dayika Xemê û xatirê te û xwişka Bêrîvan. Xwedê ji te razî be, Xwedê şila bê bela bike, în ser çavê me hatin û Xwedê tealî bonî dest hewe vebîne. Spasê te jî dikî Bêrîvan. Xêrê Xwedê ser çav, xêr silamet Xwedê te bê bela bikî şila xêrê Xwedê. Birê navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Nehmet. Birê Nehmet tu çawa yî tu baş î Xwedê ji te razî be elhamdullah. Hîn ser çawa hatin gelê spasiya hewe û kamîra hewe dikim. Ez jî gelê spasiya ev orîkariya tu didî me holî tu rexme digerî em jî spasiya te dikî birayê min. Mona em mecbîr in. Em birayê yek in. Çi xizmeta hebitin ji terefê ew ê diyê em mecbîr in bikin. Bica gundî û cîrana got, Gul meselên wî yên welî xweş hene. Xwedê meselê me çi meselê me welê nînin yanî em pê ew ê dî bin. Mesele? Mesele yanî tişta ez dizanim. Belê. Di vê di vê qûno dewletê de yanî Xwedê çi tiştê me nemaye hîdî em nika çi bikin. Hema ew e. Ji milkê cek toşol pişmeya ne ziraet ji me re dimîne. Termîk santralê. Tobî termîk santralê. Ne ziraet dimîne, ne dehl dimînin. Çi tiştê me nema hizira me xwe bikeve 8 sala şeker xeselixî me û yanî em zanin jî gele em welatê hemî ji vê termîkê ji vê ewêdiyê zerarê dibînin. Û çi tişt nemaye yanî. Heke hûnê dewam bikitin ev qirkêno me ye yanî. O mesele ev e. Tu her hebî tu xwe çi karê dikî tu çi? Xwedê ez xwe xwe betal im ez çi karî nakim. Ez alamik nêçîrvan im sê çar kevê me hene con ez hema hûrê çi ser xwe digerim xwe li vê çolê didim û wekî dî ez çi nakim ez çi kim. Îşla tu nagirî. Belê wala elhemdulillah ez wan nadigerim jî. Xwedê nekî nasîb girtin ho çunku em naxwazî wa kewa tu bigirî tu bixî tu bixî tu dîsa hêsîr dikî tamam tu tu dixî wa qefesa da ew heywan e dixwaze azad bi. Xwe dikin pê sebrê me dikin on wekî dî yanî çi ew ê me nîne. Xwedê wekîle ez bi te dev ji wê meslekê jî berdî hema tu jî seb xatirê me. We her du kewa berde çiyê cudî bila azad bin. Em ê berdin ji mona em ji derot girin em kirin tînin berdin van minteqên xwe jî yanî. Em ê we her diko jî berde bila ne qefes. Em berdin ji we her diko. Wê tu her hevî. Tu her hevî. Gelê sipasî hat kim hîn ser çi hatin û sipasiya televîzyona Botan jê dikim. Tu sax bî û tu bimînî xêrê xweşî de û xatirê te. Razî be rehmet dey bo bê hewa teşekkür û hewa dikêm hîç gelek xêr û xweşî wotî. Sax bî spas. Tu çawa yî, tu baş î? Xêr û selama ser çavê me. Hîn çare, hîn baş e, hîn xêr hatin, hîn ser çava hatin. Tu sax bî spasê te dike. Navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Mehet. Xwişka Mehet halê te, rewşa te baş e îşela. Heware wela şikir Xwedê hemdê Xwedê zarokê me sax bi xweş e. Bila Xwedê selametiyê bide. Tu ji her dem ji gundê Kulya ya? Erê Xwedê her dem el vêdê me. Maşallah me îro ji kê pirs ke hema her ji vêdê. Kes xerîb nehatiye. Hema her yên vêdê xwe ne vêdê ne weye? Erê wela. Bila Xwedê selametiyê bide te xwişka me. Roja te çawa dibû gundê Kulya de? Rabin zarokê me mektebî ne. Em zarokê xwe lê kidin. Zarokê me çil mektebê. Em zarokê xwe xweyî dikin em mala xwe denin. Em heywanê xwe xweyî dikin. Em xweyê heywan in. Em xweyî em hemû îşê xwe ev e. Em ava vexwinê jî pê milî diçinê. Yanî çeşme nînin. Çeşme nînin. Em pê milî diçin ava vexwinê dînin wekî dî îşê me. Gelê dûr e hûn milî diçin. Erê Xwedê û hewl vê dola hede. Yanî çiqas kîlometre tî heye ne? Erê Xwedê heye. Ya vexwinê hûn çi wê didînin? Erê Xwedê vexwinê em çin wê didînin. Wê dî av nînin ne? Erê wela ava bîran e. Em ava bîran a vexwin. Nexweş e yanî. Ava bîran ne vexweş e. Bîrên ovin hever ji kî de tê yên bîro ji kî de? Xwedê serew ji du sere gundê tê tu yekê ji vê dûla hej tê te. Belê. Ê de bilo tu her hebî tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Razî bî hîn ser çavê min û hîn xêr û xweşî de bimînin û Xwedê hebê belo bike Xwedê yardimê bide hewa îşillah. Ser çavê min xêr û selam. Xwişka min navê te bi xêr? Gulê ez Gulî. Xwişka Gulê tu çawa yî tu baş î? Çavê min xêr û silamet hîn xêr Xwedê hatî. Hîn çanî baş î? Wellahî tu sax bî ev zarok. Siya hat kim hîn qemere hat kim ser çavê. Te va zarok bî mektebê hûn? Belê. Mekteb dîra em ê çî dikanê tiştê wa kirîn û em ê bîn û em mecbûr em her roj îşê me. Wekî no derd û bela û mezin jî bi derd û bela û ne weye. Bela û tişt giran e û. Û tu nebijî qehr û kul e. Xwedê he bi qehr ne bin qehr. Xwedê rast e. Belê. Bila Xwedê quwetê bide. Navê te çi yî? Navê te çi bî? Navê Zîlan e. Aferîn nav dinê bi Zîlan. Navê te çi ye? Nîhal. Nîhal. Navê te çi bî? Rojîn. Rojîn, Zîlan, Nîhal. Hûn her hebî, xwişka Gulê, tu bimînî xêr û xweşî de, me wextê te ji stan qusê nerîne. Xemnake tu ser çava hatî, xêrê Xwedê yên hatî, kerem ke rînin em çî çogê vexwî. Hûn her hebî, spasê te dike bimînî xêr û xweşî de. Çavê mîna dê ser serê xwe xwayî çî xuraya xêrê be Xweda. Ser çavê min xêr û silamet. Dayê Xwedê quwetê bide ka tu çawanî? Xwe bide ser serê min, ser çavê min. Tu çawanî, tu baş î? Çavê ser serê me. Em holê hera borî me fecî tê bada di malê me em bijî Xwedê quwetê bide. De bila tu ser serê min hatî, ser çavê min hatî. Xwedê xêra mezin kî. Hîn çawan e, hîn baş e? Hîn ser çava hatin. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re baş e. Di bor e. Hema tu baş bî? Bela kî şikirê Xwedê hemdê Xwedê em jî baş e. Min li ber. Xwişka min rojê te vê dê çawa dibû? Her dem tu holê îş dikî an hema vê bêne? Mole em jî bi xwe dişê xwe lê em îşê xwe dikin belê. Erê Xwedê ser serê motin ser çovê motin û Xwedê hebê bela bikî îşala Xwedê yardimçî hebî îşala. Tu berê ve çend sal e tu li vê gundê de jiyan dikî? Çend sal e? Hema em li vî gundî bûyîne em li vî gundî jiyan dikin. Pîşiyan ho zarokiya te tê bîra te miheqiq. Hingê hewe çawa jiyan dikira Û hewe çi dikiro tu ji me re behsa hingê bikî ya berê û berê. Ji min re nîza ji berê û ji berê. Belê. Te ji bîr kiriye. Belê. Em çûn Bambî, em çûn Polayê, em çûn Qeselê, em çûn îşê welê me dikir. Ha tu ji Qeselê dikiro me. Qesel me dîno me dikir ko me dikir ko me dîno bû heywanê xwe. Sala ce Qesel û mesel hemû. Belê me welê dikir. Em çûn Polayê, em çûn Bambî çinînê, me îşê welê dikir. Şûn û poleyî jî nema. Poleyî nîne û hêdî. Pambû jî nema. Nîne û tiştê welê hemî xelos bî hemû. Tişt nema. Mola xwe de diçe xwe de. Belê. Îcar roja bi te nêva malê de çawa din baş e? Xweş e ne? Nêva malê de em ji boş e şikirê Xwedê hemdê Xwedê. Em gelê memnûn in û em îşê xwe dikin û zarokê xwe xweyî dikin û mala xwe temîz dikin û ev e. Belê te bila Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide dayê ka me tu bimînî xêrê xweşî de. Ser serê motî, ser çovê motî, Xwedê hebê belo bikî îşallah Xwedê yardimçî hebit û Xwedê me hemî têk de efû bike cemî ummeta Mihemed. Cemê hemî dinyayê xwe de efû bike. Mane ne ne dayika min. Niho karê me misilman e ev e. Em dibijî Xwedê umeta Mihemed tenê efû bike. Hal bike Hristiyan hene, Mesîhî hene, Suryanî hene ne welê qey. Xwedê Teala hem her tu Xwedê Teala hemî insana efû bike. Amîn amîn. Xwedê ji te razî be. Ser serê min, ser çavê min. Tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Ser serê min hatî, ser çavê min hatî. Xwedê hebê bela bikî îşallah Xwedê yardimçî hebe. Sax bî spas. Ser serê xwe. Ser Bêl temaşevanên hêja em dengê Botan gundê Kulya em digerên. Birayê me me vê de dît çendê pirs em ê jî bikî. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Belê, Mewlîd ez benî. Birayê Mewlîd tu ji kî malbatê vê de yanî malbata hewe navê çi ye? Malbata me dibêjin mala Îsayê Kûrî ez benî. Xwedê yanî eve çend babê me çêbîn yanî pênc şeş heft baba tê bîra min. Hûn her vî gundê de. A di vî gundî de nin. Ji Xwedê mesleka me te dît zeraet e, mesleka me ez bo te bêjim heywanlix e. Tiştê holê ne hemanê bira. Xwedê va gidî çi mesleka me nîne. Wala ev rêya Iraqê piçikê vebî te dî ke ke erebekê hebit wê çi wê dê te dît bo xwe te dît erzaq kê bînê kêlok ço bînê tiştê bolê bînê Xwedê me ev e. Her dem tu vî gundî de. Erê Xwedê me her demî tu diyadî vî gundî de pune Xwedê vî gundî de dayî me. Ev tiştê bîro min. Ema cî hejî xweş e maşallah pîşberê her zaxo gobah dîne silipiya nîzînge çiya cudî piş hewe ye yanî coğrafî olarak gelê xweş e. Ez benî Xwedê hizîra me ji boş elhemdullah em miletê yek em û vê yekê kes yabancî nîne îşallah em hemî biratî yanî di vêk re dirobin vêk re dirînin. Ev tişta heye wanê me de heye îşila. Belê Xwedê silametiyê bide. Maşallah dehlên vê de jî hene maşallah hemî çi dehlên hewe tiştê hewe yanî gelek xweş dixweyê. Gelek xweş bîn lê vêca av hingê wî zemanî tam av av hebî niho av nîne. Av hemî dewe kêmayî bî. Av çik bîye dehlê me hişk bîne. Xwedê hegeyî bîrgê bo xwe bi kûltin vê deşta hate dît avî gê tiştkê bikit. Hûn wekî dî. Kûliya xwe de yên sontaj yan jî bîrlî dayîn hene? Kûlandî. Xwedê sontajek di do guhê vê de hat dayîn. Te dî ew ji ava malan in neyê terînin gelek. Hindik e yan. Erê xwedê hindik e. Of nema koniya jî çi ko e nema? Nexê nîne. Herê Xwedê we gidî hema ewle. Bîro te nayê tu ca konî çi koyî ne waya tu ca. Hindî tê bîro me ev ova heyîl vêdê. Hindî tê bîro min. Yê bavê mijik yê bapîrê mijik. Niho nemaye. Hema tê têra vexwanê heye nîne. Têra vexwanê jî nîne. Erê Xwedê. De bila tu her hebî, tu bimînî xêr û xweşî de birê Mewlî, tu xatirê te. Ser her du çavên min, ser serê min hatin, ji şwêdê heta herayê ser serê min hatin. Gelê sax bê spas. Çavê birayê xwe hatin. Temaşevanên hêja Way hûn dizanî her dem em ser tanî û cunya reportajê dayik û xwişk û birayê xwe disînin. Xwişka me jî me fekir vê de nanê şikeva çêdike. Xwedê quwetê bide navê te bi xêr. Xanê. Xwişka xanim tu baş î şila. Sax bî ser çava xêrê Xwedê hîn çi dikî hîn baş î hîn bi xêr hatî hîn ser çava hatî. Çêkirina nanê sîlê xweş e an yê tanûrê? Xwedê yê tanûrê xweştir e. Zîtir jê tira ximû xilas dibe. Yê yê sêlê bexçekî zeman lazim e jê re. Erê Xwedê. Tu gelê toze jî çêkî vêce berdestî te jî helê tu nayê li hêviyayî va tu her Keysê me ji ber te erê Xwedê hemû ji ber hindê malê. Bela sirê hewe jî. Na wela tu sax bî ser çava te hatî xêrê Xwedê te hatî. Xwedê ji te razî bi xêrê Xwedê hatî. Navê te bi xêr? Navê min Xemê. Xwişka Xemê ve îro me du xem vêdê dîtin. Maşla exlebên Kulya navên we Xemê ye. Xwedê Teala xem û derdo nede hewe. Xwedê ji te razî be. Xwedê zarokê te pêlên xêrê Xwedê hatin ji ser çav hatin. Tu sadece ev dargê di destê te hemû tu dizivirî ne? Erê Xwedê. Boçka ew peytî ne? Erê Xwedê ew bi mana me ez hevî dike ew dipêjit. Hûn çi gê hevdû ne? Xwedê ji biro min e. Dewla Xwedê huzîrê û silametiyê bide. Xwedê zarokê te pêle. Xwedê te Temaşevanê hêja em hatî bêde ev nanê sîlgê jî ez ê ji ber he hemî temaşevanê heva bixwe. Bawer bike ev nanê sîlê binya çiyê cudiyê mirada holî germ Ji 500,000 car ji hamburgerên Ewropa xweştir in. Hamburger Ewropa tu niza ka goştê we çi tişt de te zanî. Ev nanê holê doxal, xwişka min çêkî, xwezî biya nasîbê hewe hemî temaşevanên hêja. Em ê niho kadîgiyê panîr jî çêkî. Lê em nişî hewe navîtkî deqine hûn ê bijî ho nefse hewe neyê me deqine dilê hewe biçîye ne weye. Bila hemî bibînin û bila bên bixwin ji heçî te camêrê bê ser çava bê. Afiyet bi ji hemî kesê re jî înşallah. Hûn jî bibînin xêr û xweşî de xwişk. Xwedê ji te razî be, Xwedê zarokê te pêlên xêrê Xwedê hate ji ser çava hate. Em ê nan bidî qemercî xwe. Birayê ji xwe kî qemercî ni min be her dem temaşevanê hêja dibijin ûqan. Bije hema ev ê her jî bila ûqan be. Birayê ûqan em nan ha hişte re ka wî nanê bidin ûqan jî bila bixwe. Hevalê ûqan afiyet bi ji te re. Keda te heye. Zehmet yê te ye, nav yê me ye. Ne weye ma. Neka afiyet bi. Dewla sax bî spasî hetî hûn bibînî xêrê xweşî de. Xwedê zaroka pê. Belê temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe li gundê Kulya ne. Pîşin û heft sala em mêvanê birayê dehan bî. Mico wî dengê welî zelal, wî dengê welî xweş. Îşallah ji hewe re jî strangê pêşkêş bikim. Birayê dehan ku tu çawa nî, tu baş î? Ser serê min, ser çava. Bi xêr hatin birayê me heme. Tu her hebî. Bi herkê hêdî min tu nas nekî. Maşallah mehdê te xweş bîye hûrî. Ewilê mehdê te ne welê xweş bî. Xwedê ji te razî be. Xwedê zarê ga bihêle. Tu kî va biço li ser traktorê te got ez ê biçim cût bikim. Ji xwe cût jî farz e. Lê me got bawer bike tu strongê nebijî tu naçî. Xwedê we gine ma çin cûtî vê ca piştî natîn vê dem mecbîr in. Ey wela tu sax bî. Tu ji me re kî strongê bijî hema kerem ke. Xwedê hema êk. Hema çi tê bîra te? Hema çi bê bîra me. Belê kerem ke. Belê. Ez ê bigirim ez ê bigirim. Ez ê qem ez ê mîkrofonê girim. Lê lê wezê vê sibê xezanem xezana li vê kêmê Xwedê zane vê sibê sing û benî bedenê xezana wasê ne de wezê nizanim ji xwe re ji kî dol û gûn hêla ve bêmê wê Bila mala te seydikî nemqanî Xwedê bê yê çawa derbek lê da bejn û bala vê xezalê wê Min ê gotê serê sihara sibê baytê berdan cihê vê xezê mê limê yên limê yên limê yên halê diya birîndara De wezê vê sibê xezanim xezana li vî banî Wezê vê sibê xezanim xezana li vî banî Çavê xezana min reşine hewce kilê sibhanî Wezê cija jê re nanim kilê sibhanî Wezê kilê sibhanî cija jê re nakim bar û bar giranî Limê yên limê yên limê yên halê diya birîndara Wezê bi sibê xezanim xezana hersê mendo De wezê bi sibê xezanim xezana hersê gunda Xwedê zane wî saheb sal bî wez aşiq û mehşûqê xezala xwe bî Çawa wê rojê min xêl û xazgînê xwe rê kir xast û babê neda Xwedê zane xezana min xayîn bî deneket binê konê reşê erebî sêdenga caba xêr û xazgînê min e da limê yên limê yên limê yên halê diya birîndara Wey tu her hebî, dengê te, rengê te her hebe, em spasiyo te dikî. Xwedê ji te razî be, ez ji xêrhatina hewe dikim, ha bi zehmet dayî xwe û hîn hatîm vê dê û milet holê pê pêş ketî û ez xêrhatina hewe dikim. Tu gelê sax bî, Xwedê quwetê bide te û zû genim biçîne, pêşiya me xele, baran jî nayê, îşela ked bereket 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 bikeve keda te. Dê ê Xwedê hiskê tê, Xwedê wel xwe çêke. Xwedê çi hiskê ye ew tê bibiro. Ew gewriya Xwedê kun dayî Xwedê tê mecbûye rizqê wê ji dit. Nasîbê wê jî hebe. Belê dê hebe. Rast e. Tu sax bî û spasê te kî bibînî xêrê. Xwedê ji te razî be serê min ser çava. Rehmet dayî bavê newe. Belê temaşevanên hêja em dengê botan gundê Kulya pîşberê me jî Zaxoga Bahadîna û Çiyayê Bîxê pişt me jî Çiyayê Cûdiyê Mirad e û ez her dem tîni ziman em kes miradê xwe jî tê de nebîne. Seveya xwe birîndar ji nav dilên hewayên evîndar bi xemla çiyê Cûdî û Gaba hûn hemî bibînin xêr û xweşî de pêşerojê de gundê diyê ci de zozanê diyê ci de dîsa em pîşberê hene mêvanê malê hene silam rêşa re xatirê hewe.